Danasîna pirtûkan. Pirtûk, edebiyata devkî û şer a nivîskar Şerefxan Cizîrî. Di edebiyata Kurdan ya devkî de şer cihekî taybet digire. Ne tenê di edebiyata Kurdan de, lêbelê di edebiyata dinyayê de jî mijara şer gelekî bi berfirehî hatiye pêşkêşkirin. Şer beşek ji kultûra civakan e. Baş diyar e ku di hemû warên hunerî de şer wekî mijareke xweser di hemû civakan de derketiye pêşberî mirovan. Di helbest romanan, fîlm, wênesaziyê û her wekî din de her gav mirov pêrgî mijara şer dibe. Nivîskar Şerefxan Cizîrî di vê xebata xwe de bi tevahî li ser têgeha şer radweste, teoriyan li ser pêşkêş dike û bi dû re jî wan dîtinan li ser edebiyata Kurdan ya devkî dide sepandin. Şerefxan Cizîrî bi mînakên şêmber dengbêjiya şerran radixe berçavan. Mînakên balkêş ji edebiyata Kurdan ya devkî pêşkêşî xwendevanan dike. Em ê bi nivîskar re biçin sergirê Ridwanê û li destana Çelenga Evdal guhdar bikin. Em ê bibin dîtiyarê şerê di navbêhna Kurdên Êzîdî û Kurdên Misilman de. Em ê bi formateke şêmber malkanbaxiya şerê navxweyî bibînin. Em ê bi dû re biçin keleha Heranê û li şerê di navbêhna Kurd û Ereban de guhdar bikin. Em ê bi dû re jî pêrgî gelek mînakên şer bibin di edebiyata Kurdan ya devkî de û em ê bi wan re bikevin nav darizandinên civakî û derûnî. Pirtûka edebiyata devkî û şer a nivîskar Şerefxan Cizîrî sala 2021 ji weşanên lîs derket.